Şevab. Şeyh Darek cem te tiştek tune li dem serî pê be mene bilin kilo. Dara vaya jî nefsa wan de yî ev kuşkehan jî nefsa wan de ne ê wê mecmua ê Tirkan in. Ê gido derî derbas kirin wan êvarî avêtin vê deka beradak sax avêtin vê deka. Belkî dor 50 60 hebî bû. Ez ji Xerezê me navê min Xidirê Eliyê Musayî ji bav û kala de di gund de min li vir. Ev cara di dua Erdogan kuşka bera vir dide derî vedike kuşka bi cara dina bera dan hicûmî alemê kirin dev xelkê kirin alem birin ser textora do beradak sax anîn avêtin vê dekadê belkî do 60 70 kuşkî hebû. Bi motor em çûn belediyê vê sê hicûmî me kirin. Ser riya wezi'îne, giş gurrîne, nexweşî bi wan re hene, derzîkirîne, guhar di guhê wan de ne. Yanî kesek nizanî vî tiştê hanê meselen çi di van kûçikana de ne. Hela dijmintî ye. Do berade anîye, sekinî ye derî vekiriye û berade xwe ber erdê Sûrî daye û van kûçikana belkî 60 70 kûçik bera dane. Me bi çavê xwe dîtin he û hinek ji wan jî wan ma wan kuştin anê me wan bibin ser wan giş har in. Ê gurrî bûn ê yanî ya tişkî silûbetekî baş bûn di wan de tune ye. Yani motora, seyara em vê sê ez bi motor siwar hatim berra dû min dan hetan gihan nizam kû deka de. Wana yê ku kuştine val ba ba mezreeyê me wan kuştine, me hinek ji wan ser rê kuştine, me hinek ji wan li vir kuştin. Me dor teqrîben dor belkî ser deh hebaran hatine kuştin. Belkî dor 50 60 heb jî di nav şûva de ne û li ber derî ne, an hinek ji wan li ber deriyê Tirkan e. Tirka derî vekirî kûçik kûçik xistin gundê me em nikarin her me resê sibê zû û dibe elbêt em nikarin werin malê. Kûçika kûçika avêtin vê de giş derziyê harbûnê li wan xistiye em nikarin herin me resa xwe.